Endamê Komîteya Rêvebera Kecekî Mustafa Karasû di bernameya taybet a televizyona Medya Haberê de bersiv da pirsên rojnamevan Kadir Yurdoğan. Mustafa Karasû têkoşîna gelê Kurd û dostan a ji bo azadiya Rêberapo bibîrxist. Di vê çarçoveyê de balkişan ser girîngiya 2.646.211 îmzeyên ku radestê CPT û netewên Yekbûyî hatiye kirin. Ev li hember sîstema îmraliyê bersivekî dîrokî ye. Rastiya gel a xwedîderketina li Rêberapo nîşan dide. Bi rastî jî hem berî komployê û hem jî piştî komployê xelkê me yê Rojava û Avrupayê li Rêberapo xwedî derket. û ev îmzeyên dawî ku radest kirin jî divê wekî nîşaneya wê xwedîderketinê were dîtin. Mustafa Karasû bi berdewamî balkişan ser xwedîderketina li qada navneteweyî. Xwedîderketina li Rêberapo sînoran derbas kiriye. Îro li gelek deverên cîhanê ji bo Rêberapo çalakî tên li darxistin. Ji bo azadiya Rêberapo konser pêk tên. Jinên ku konferansan li darxin, azadiya Rêberapo dixwazin. Rewşenbîr û nivîskar azadiya Rêberapo dixwazin. Ev rewş li Tirkiyeyê jî pêş dikeve û azadiya Rêberapo rojeve. Parêzer, gel û parlamenteran rojevek ava kir. Helbet ev yek girîngin. Endamê Komîteya Rêvebera Kecekê di vê çarçoveyê de bang li partiyên Kurd û Sosyalîstên Tirkiyeyê kir. Binî xêz kir ku xwedîderketina li Rêberapo ne tercihek e. Berova jî şartekî Kurdbûyînê û sosyalîstbûyînê ye. Partiyekî ku xwedî serokatî dernekeve, ji bo azadiya wî nexebite, şer neke, nikare xwe wekî partiyekî Kurd bihesibîne. Partiyekî ku xwedî li rêbertiyê dernekeve, ew ne partiyekî siyasî ya Kurd e. Tenê partiyekî siyasî ye ku ji Kurdan pêk tê. Lê wê wek partiyekî ku ji bo azadiya gelê Kurd û demokrasiyê têkoşînê dide neyê dîtin. Em vê yekê ne tenê ji bo Rêberapo dibêjin. Heke serokekî rêxistinekî dina Kurd bi tejîdekî wiha giran re rûbirû maya. Bi salan di girtîgehê de hatibûya ragirtin û nehatibûya berdan û kes lê xwedî derneketa. Me wê dîsa wan kesên ku lê xwedî derneketine wekî partiyekî siyasî ya Kurd nehesibanda. Mustafa Karasû diyar kir ku Rêberapo bi têkoşîna xwe dîwarên zindana îmraliyê hilweşandiye. Tevî vê tejîda giran Rêberapo dîwarên zindanê derbas kiriye û teqeze ku wê azad bibe. Wê nikar bin kesekî wekî Rêberapo ku îro paradîgmaya azadî û demokrasiyê ji bo hemû mirovahiyê raxistiye holê di zindanê de bihêlin. Ev ne pêkan e.